Anîn ku ez Qareman bidim naskirinê. Qareman kî ya û wezîfeta Qareman çi bû? Birayê delal, qurbana çavê we. Wallah gelka ji bo ev vîdeoya vê ya dînê ji min re şandiye. Bi xwedî birayê min qurbana çavê we hek hûn dibê rast e û ne rast e û ma qehreman ma tu çi bêjê ma rast e ev wî tiştî bêjê. Birayê min yek tiştî jê xwazim. Bir werê destê xwe deyne ser berata di layîfê de, bê bi van berata, bi van berata, bi van berata, tiştê ku min ser qehreman gotîn rast e. Xem nakî. Heger nekê mana wê derewakî. Û ya di dua feleka dîn ku emrê wê ketiye 60 salî, bê mêr maya piştî 60 salî nû xwe kiriye şikestiya ber mala şîxadî xwe kiriye çilegir. Ji bêmêrî xwe kiriye çilegir. Hatiye dîfaa malakê bê welat bela xwe li camêrê maladê. Çima me qey çî te û mala di nava hevde de heye hey çile gira şikestiya ber mala Şîxadî. Qurbana çavê we qewalkî ber mala Şîxadî neve ji xwe re bêstoyê me derê xêlo. Silav û rêz ji bona her kesî bi rêz birayê be berwerê destê xwe li bera taxê bê ev tiştê min li ser qehreman gotîn rast a nuqte bi nuqte ser serê min û ser çavê min lê wekî di bes me aciz bikin. Pîreka mazê reda pîrekê çi bidim qurbana çavê we. Silav û rêz ji bona her însanekî bi rêz ya bi homa bi rast bê ber wek wê bêxem nakê.